هێزên pêşmerge nêzîkî bajarê Mosul dibin. Îdî ew agahiyên belav bibûn got Daeş dewrûberên Mosul mîn kiriye piştrast dibe. Diktor Silêman li gel tîma endezyarî ya pêşmerge yekem bazna mînên Daeş nêzik bajarê Mosul dibîne û pûç dike. Ew şaşniye. Şaşnî derdorê Mosul TNT kiriye. Ew niha îro me dîtiye ew yek xetê wan e 200 metre nêzik bî me berê ew xet me tespît kir me dît û me tev alga me nîvê wan pûçil kiriye me. Çünkü siyêre biçe ser ew binêre parçekî din heye çêk kiriye binêre. Ew lastik e. Ew wextê biçet ew parçe were ser ew ê ew lê didit. Ji alîkî din ve tektîkeke nû Daeş di çandina mîna de bi kar tîne. Daha zêdetir li Elgamê taktikên nû çêkiriye. Hata niha sadece mastere hebû wextê meriv biçe ya da seyre biçe ser Elgamê biteqînû. Niha îro piştra Daeş em dibe sensörkî yani hesasî çêkiriye. Gerek te biteqîne. Yani te nikarî pûçil bikî. Te biteqîne ancak bi rê ew ye. Hêzên pêşmerge hişyarî tektîkên Daişê ne û çareserî بۆ dîtine. لێرە قەوتێکە زۆریان نەبوو لە هاتینە تاوەکو ئێرە هەبوو عەبوە بە شێوەیەکی زۆر نەبوون توانیمان ڕێگە پێشمەرگە بکەینەوە ڕێگان بۆ بکەینەوە تا الحەمدولیلا قەناسان هەیە قەناس و ئینتیحارەوە هەیە بەس باش الحەمدولیلا ینی سەلامەت. Li vir bi durêzan ser dirêjahiya 4 kîlometran navbera her mîn û mînê de hatiye mîn kirin û ew mîn tev ji aliyê pêşmerge ve hatin pûç kirin. Çekdarên Daeş çend teknîkên nû di şerê li dijî hêzên pêşmerge de derdixin her hêzên pêşmerge wan hemû teknîka pîç dikin. Pêşawa Behlewî, Rûdaw, Bakurê Mosul.